هر شهف دهێتە جێ گیانجدەزدانە هەڤژین و کچەخوەیە ئەیکانە عەزیز گونەش خەلکێ سەمسوورە Gel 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 o tipini ölürüm ha ben ne valla. Olya Mahmuda 32 ساڵێ و ناڤەلîna kiça wî ya neh mehî derd heja şeşî vê mehê giyanê xwe ji dest dan. Ezîz 12 salin li Fransa dijît. Demê dîmahîk car kiça xwe dîtî, jiyê wê sê meh bûn. Kaçım darê dûr ka bişxulim hatim ku kareke min kalfatê me giye ben waxê de mana me xwanê kirin kam tê de rahat bikinî me xwanê kirin me xwarim me mêzar kirî. Hêşta hewarên şîn û behiyê di nava mala Ezîzî bilind dibin. Dayika wî be kesê aram nabêt. Li cihê neviya xwe wêneyên wê hembêz diket. Kesera wê ew e ku rojekê nevî û bîka wê bi saxî dibin kavilan da mabûn. Lê kes nebûye rizgar biket. Ji bilî wan herdûkan dayik û babên bîka wê jî derd hejê da giyanê xwe ji dest dane. Sare me de bû tozê duman û merîz û kiçe serê me. Em zûr işte serê xwe filta sevê qodir me. Me moç xwe mêz kir ku bînê ketiyê me û qey ku ve cîrana tenê bûne. Me te şikar xwînê bûkê jî neweke benda mane. Çir bû? Vana bazda sayê cîrana. Merîz û kê me ji benda mane. Malbata Ezîzî hêşta li ser cadeyan di bin xêmeyekê jiyana xwe derbas dikin. Renge bikarin cardin xanî û malên xwe dirûst bikin. Lê hemî nakene beramber cigera wan ya sotê û jiyana wan ya xemnak. Di nava her cadeyeka vî bajarî de bigerî bê dihan û bigire setan xêmeyên wekî evê û ya Ezîzî hene ku di nava her xêmeyekê de çîrokek yan çendîn çîrokên trajîdî hene ku hetan û ke jî beşa here zora wan bawer bi eveyekê nakin eva bi serê wan hatî. Nayê Ramazan Rodaw Samsûr.